Bismillahirrahmanirrahim. Dersa seyem ji Fethû Rabbanî yani di sayê Hazretî Geylanî de em dest pê dikin. Malûm na hinik çiyan de Hazretî Geylanî yani nîda bi ya qewm yan ya gulam. Ey gel û ya ey yani tam gulam yani xizmetkar, ewladê min. Tamam mı? Ji wextekî got ya qewm yani xîtaba wî umûmê re ye. Wextekî got ya gulam xîtaba wî xusûsî ye yani. Yani çand însanê ku em bên meşreba wan ser meşreba wî be van xusûsiyetan re remzekî ew dike. Yan jî yani hêla din ve em bên çand xîtabê qal teme gel bikî tiştekî umûmî ye ama xîtabê aqil bikî însanekî bikî tiştekî xusûsî ye. Ji bo wî jî îro jî yanê vî dersa seyem de yanê ka însan bi emelê xwe ve xwe çand dixapîne. Tê me got mirina tewhîdê, mirina îxlasê, mirina tewekkulê. Îcar mirina îxlasê de xapandina bi emelan jî heye. Xwe bi emelê xwe bixapînî. Mesela çi yanê? Yanê ez nimêj dikim ez însanekî qenc im. Min tamam mı? Yanê alîkarî zaf kiriye ji însana re ez însanekî qenc im bi van va xwe bixapîne yanê. Çünkü aqîbeta emela muhîm e. Destpêka wî na, aqîbeta wî. Destpêkê de niyet muhîm e. Ji bo wî jî madem wisa ye aqîbeta emelan yanî muhîm e, ji Xwedê Teala xatima xwe yanî nefesa dawiyê de ji Xwedê ser selahiyetê, ser qenciyê me rê bixwaze ku aqîbeta me baş be yanî. Û Xwedê ruhê me ser karê ku li nik Xwedê tê hezkirin ser wî karê ruhê me bigire yanî. Ja ser vî jî wextakî te tövbe kir tu car ji tövbe xwe nezbire. Yanî muwafiqê nefsa xwe, hewa xwe, sirûşa xwe nebe. Nebe muxalifê Mewla xwe. Gune bi van rojan de însanan re şîrîn bê jî ew îsyan e ê Xwedê Teala wesê tam roja axîretê de jî mesela kesî re nayê yanî alîkariya kesî te re nayê kirin. Îro şîrîn e sibê tal e. Îro tiştê tal sibê şîrîn e yanî. Yani tamam mı? Ewa wî ji bo wî jî ya Rabbî yanî bi taata te alîkariya me bike û bi gunehan ve jî me paş ve nehêle. Daîma ya Rabbî bi taltiya taatê şîrinayî bide me, bi şîrinayiya gunan yanî bi şîrinaniya gunan taltiyê nede me. Got, yanî vî dawiyê hanê de jî nasîheteka muhîm disa ji Hezretî Geylanî tê famkirin ku însan gerek ser ahda xwe be û xwe bi karê xwe ve nexapîne yanî.